Ji sibehê saet 5 heta niha em û hikûmeta Iraqê beramberî hevdu sekinîne. Ew dibêjin em ê van kuleya danin, em ê derdorê wargehê dorpêç bikin. Wekî gelê wargehê jî em daketine pêşiya derê wargehê, li derdorê wargehê me xwe bi cih kiriye. Gel çadir daniye li vê derê sibehê ve li beramberî vê toz û firtoneyekî pir mezin jî heye di heman demê de li vê derê toz e, ba ye, firtoneyekî jî heye. Ev gel li ber vê tozê, li ber vê firtonê îro li ber xwe dide, li ber hikûmeta Iraqê ya ku dixwaze kuleyan li derdora wargehê bi cih bike. Di encamê de wekî Komîteya Dîplomasî, wekî Hevserokatiya Meclîsê li vê derê sibehê heta niha du hevdîtin bi hikûmeta Iraqê re hatine kirin. Bertekê gel, helwestê gel, biryardayîna gel di vî alî de bi awayekî zelal ji hikûmeta Iraqê re hatiye ragihandin. Vê derê gel çi dixwaze û ça ji ber çi van kolan qebûl nake piştî sih salan wekî wargehekî nû hatî çêkirin, wekî wargehekî ku xwe teslîmê hikûmeta Iraqê were kirin bi vî şêweyî nêzîkatî lê kirin. Gel viya qebûl nake, dibêje em îrada xwe teslîmî tu hêza nakin. Sih sal e me hêza xwe ya xweseriya demokratîk me parastiye, me pergala xwe ava kiriye. Em ketina zindanekî servekirî ji xwe re qebûl nakin. Li vê derê armancê wa yê danîna kuleyê leşkerî jî bi temamî li ser esasê polîtîkaya bi dewleta Tirkiye mala Barzanî re dide meşandin e. Daxwazên dewleta Tirkiye îro pêk tînin. Di hevdîtina de em ê li vir jî bêjin. Di hevdîtina de wiha ji me re gotin, Ji ber ku hikûmeta Tirkiye, akp, MHP, ava Dîcle Firatê li ser me qut dike, di vê derê de bazarên cuda tên kirin, em jî gelê xwe qurbanî gelê we din nakin. Bi vî awayî bi awayekî şênber ji me re viya ragihandin. Îro li vê derê heke îro ev hewldan heye, Ev encamê polîtîkayên dewleta Tirkiye bi hikûmeta Iraqê re muzakereyên ku didin meşandin e, berjewendiyên wan ê hevpar e di vê derê de. Ji ber wê yekê em bangawazî dikin ku her kes îro li Mexmûrê xwedî derbikeve. Ji ber Mexmûr ne wargehekî ji rêzê, ne wargehekî ji ber ku nan, av pêwîstiyê xwe dabîn bike li vê derê bi cih bûye. Pirsgirêkekî me ya azadiyê heye, pirsgirêka me ya nasname heye, pirsgirêka me ya em li vê derê Xwebûyîna xwe jiyan dikin heye. Îro li vê derê kombûyîna vê civakê jî li ser vê esasî ye. Berxwedayîna vê civakê sih sal e li beramberî dewleta Tirkiye, li beramberî hikûmeta Iraqê, li beramberî pdk mala Barzan, li beramberî şert û mercên xwezayî, li beramberî penaberiyê îro di hemû van cepheyan de li ber xwe dide. Îro jî ê serî netewîne. Îro gel ji heft salê heta 70 salê li ber derê Mexmûr sekiniye û di berxwedanê de bi israr e. Dibêjin cenazeyê me jî bikeve erdê, em ê nehêlin van leşkerane îro va kuleyan li derdorê Mexmûrê bi cih bikin.